Mêvanê me ya dixwazim wî dawet bikin ser sahne ku ew jî axaftina xwe di du xeleka de berî ku em bernama vê beşê bi dawî bikin. Kerem bike mamoste. Êvara we bi xêr be, êvara we bi azadî û Kurdistan be. Gelek spas ji bo vê konferansa hanê, gelek spas ji bo kesên organîzator, hemû kesên beşdar axaftin, axaftin kirin û ê ku guhdar jî kirin. Spas ji bo pêşniyaza min ku ez piçekî biaxivim û we derfet da min ku ez biaxivim. Gelek spas. Gelek kes li vê derê behsa rewşenbîr kirin. Behsa hêza rewşenbîriyê kirin. Lê mixabin yanî ez ez vê jî bêjim ku nûnerê rewşenbîra di nava Kurdan nebû lê dîsa spas ku ev derfet çêbû ku ez biaxivim. Hêza rewşenbîrî, hêza ronakbîrî ku mejî û giyan û wijdanê civakê diguhere lê kîjan rewşenbîr? Rewşenbîrê ne ê ku alîgirê desthilatdariyê, rewşenbîrê ne ku alîgirê partiya, rewşenbîrê bêalî, ê rexnegir ê ku ne nêzîkî ti kesî ye lê di doza netewî de yekalî ye. Ji bo parastina ala netewî ye. Pirsê wan hunermendê gewre Feqê Teyran e? Na. Ez nikarim bêjim. Lê ez dikarim bêjim ku rexê yanî helwesta rexnegêrî a hunermendî, a şêwekarî, a Feqê Teyran derbarê van têkçûyînê hanê de helwestekî gewre bû cihê. Ez Hoşeng Osê me, romannivîs û helbestvan û rojnameger. Gelek spas. 34 sal ez di welat bûm, ez beşek ji welat bûm, 16 sal ez beşek ji diaspora bûm. Gelek civat û kongir û konferans hazir bûm. Gelek axaftinên ku niha min li vir bihîstin min berê jî bihîstin. Tiştekî baş e, nizanim tiştekî ne baş e, Kurd xweşik dizanin biaxivin. Lê dema tê di warê praktîkê de gelek kêşe û problem dertên. Ev yek li gorî nerîna min yek ji kêşeyên Kurda ê kevnare ye. Mamoste behsa trajediya Kurda kir, mexdûriyeta Kurda kir. Ermenî dikarîbûn trajediya xwe, holokosta xwe bi serê wan hatî bikin sînema, bikin roman. Wisa jî cihû serketî bûn di vî warê hanê de, di warê însanî de, di warê mirovatiyê de, di warê hunerê de, di warê wêjeyê de trajediya xwe û û xemgîniya xwe, mexdûriyeta xwe bi xelkê da naskirin. Ê me Kurd Ne li welat, ne li diaspora tiştê bi serê me hat, ne kêmî tiştê bi serê Ermeniya û Cuho hat. Pirsyareke çi ye? Bes îstîfa. Lê em nedikarî vî tiştê hanê bi xelkê bidin naskirin. Ev ji ber çi? Rola diaspora vê meselê de heye yan na? Rola saziyên diaspora di vê mesela hanê de heye yan na? Ev pirs. Pirsa dika em dema pir diaxivin em dibin hemû Kurd in. Em hemû Kurd in. Bes hinek Kurd ji bo wê ala hanê dixebitin, hinek Kurd ji bo Kurd û Kurdistanê dixebitin, hinek Kurd hene dibêjin ji serxwebûn û azadiyê birûmetir tiştek nîne, hinek Kurd hene dibê na ji serxwebûn û azadiyê birûmetir gelek tişt hene. Divê ev mesele zelal be. Rexne degirin lew ştê ke xotan hemû îkin. Bi rastî yanî min mandû bû. Pirsyareka yanî pirsyar têgihiştîm ke ew şte yanî pirsyareka xwe de tewatî. Tişt zelal be. Divê diaspora jî rola wê hebe di zelalkirina van tişta de. Kurdê ji bo Kurdistanê dixebitin, ji bo ala netewî nirxên netewî dixebitin. Kurdê ku li dil dixebite divê ev mesele naskirî be. Spas. Okey, spas.